Dema xweş be bînerên hêja îro sehê kanûn 2021 êdî 2021an jî ber bi dawiyê ve diçe. Bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku di îro de qewimîne em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja di nava sala 2021an de gelek mijarên ku di qada navnetewî ya cîhanê de weke girîngan tên dîtin û nehatin çareserkirin hene. Yek ji wan jî mijara Ukraynayê ye, diyar e tevî hemû hewldanan û hişyariyan jî aloziya Ukrayna çareser nebûye. Ji ber vê yekê wê serokên Rûsya û Amerîka bi mijara Ukraynayê ji bo cara duyemîn hevdîtinê pêk bînin. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden û Serokê Rûsyayê Vladimir Putin wê îro bi telefonê li ser mijara Ukraynayê biaxivin. Serokê Amerîkayê di civîna ku wê di saet 19 û nîvan de pêk were wê daxwaz bike ku krîz bi riyên dîplomatîk bê çareserkirin. Rayedarên Koşka Spî jî pêwendî piştrast kirin û gotin, wê hevdîtinên ewlekariyê yên di navbera her du welatan û rewşa li Ewropayê were gotûbêjkirin. Li ser mijarê rayedarekî Amerîkayê ev agahî dan ajansa France Presse. Biden wê ji bo çareserkirina aloziya Ukraynayê riya dîplomatîk pêşinyarî Putin bike. Di heman demê de wê ji ber zêdebûna leşkerên Rûs ên li ser sînorê Ukraynayê Biden fikarên xwe bîne ziman. Rayedarekî ji Koşka Spî diyar kir ku Amerîkayê ji kombûna Rûsyayê ya li ser sînorê Kîv gelekî nerehet e û got, Wê di vê hevdîtinê de peyama ku Washington wê bersiva pêwîst bide êrîşa Moskoyê ya li ser Kîv bi biryar ji aliyê din re were ragihandin. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê Ned Price duh ragihandibû ku yekem hevdîtinên dîplomatîk ên ku ji aliyê Amerîka û Rûsyayê ve derbarê Ukraynayê de hatine plankirin, dehê çile pêk were kirin. Li gorî şîroveyan, eger Rûsya dest ji plana xwe a dagirkirina Ukraynayê bernede, wê Biden peyama bersivdayîna tund bide Putin. Destpêka vê mehê bi riya vîdyokonferansê her du lîder dîsa mijara Ukraynayê nîqaş kiribûn. Lê piştî wê zêdekirina hebûna leşkeriya Rûsyayê li ser sînor dewam kir. Li gorî îdiayên rayedarên Ukraynayê, Rûsya plan dike ku çileya 2022 wan dest bi êrîşê bike. Di siyaseta hundir û derve de 2021an ji bo Rûsya baş derbas nebû, li hundir muxalîf û li derve jî welatên Rojava aloziya siyasî û dîplomatîk yên di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka, Yekîtiya Ewropa, NATO û Rûsyayê de li ser sinorê Ukrayna û Derya Reş veguherî çalakiyên leşkerî. Rûsya di sala 2021 an de bi Dewletên Yekbûyî yên Amerîka, Yekîtiya Ewropa û NATOyê re di dîroka xwe de têkiliyên herî sar û aloz derbas kir. Pevçûnên siyasî û dîplomatîk ên di navbera Rûsya û Rojava de yên ji serê salê ve dewam dikin, veguherî çalakiyên leşkerî li ser sînorên Ukrayna û Derya Reş. Muxalîfê Rûs Aleksî Navalnî di hevdê çilê de dema ku ji Almanya vegeriya, li balafirgeha Moskovayê hate binçavkirin û cezayê girtîgehê lê hate birîn. Ji bo serbestberdana Navalny, Yekîtiya Ewropa û Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê biryar dan ku li dijî Rûsyayê cezayan ferz bikin. Di nava salê de her du alî jî dem bi dem bi hincetên cuda dîplomatên xwe dersînor kirin. Rûsyayê ragihand ku tu têkiliya wê bi Yekîtiya Ewropayê re wekî rêxistin tune ye û bi biryarên yekalî yên Brukselê binesaziya van têkiliyan hilweşand. Biden piştî dest pê kar kir, di 26 ê Çileyê de bi Pûtîn re bi telefonê axivî. Biden di hevpeyvînek televîzyonê de îdia kir ku Pûtîn kujer e û got, ew ê berdêla destwerdana di hilbijartinên Amerîkayê de bide. Piştî Moskova hêzên nû şandin sînorê Kîevê, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê jî keştiyên xwe şandin Derya Reş. Rûsyayê diyar kir ku ew ê bersiva pêwîst bidin hewldanên NATOyê yên ji bo xurtkirina hebûna xwe a li Derya Reş. Di meha Nîsanê de aloziya li sînorê Ukrayna krîza navbera her du aliyan tundtir kir. Hemwextî van aloziyan çav li hevdîtina 16 Hezîranê ya navbera Pûtîn û Biden ku wê li Cenevrê pêk bihata. Piştî civînê kêm jî be peyamên tûj hatin kêmkirin. Di nava salê de her du aliyan li ser hev tatbîqatên leşkerî li herêmê pêk anîn. Rûsya bi ceribandina moşekên Tsîrkon hîpersonîk gef li NATOyê xwar. Hemwextî vê, Moskowa mîsyona xwe ya li nava NATOyê jî rawestand. Heftê Kanûnê careke din di navbera Pûtîn û Biden de hevdîtinek bi riya vîdyokonferans pêk hat. Biden careke din Pûtîn li ser tevgera wî ya li ser sînorê Kîevê hişyar kir. Li pêşberê vê Rûsya jî daxwaza garantiya wê yekê dike ku NATO wê tevgera li sînorê wê bi dawî bike. Her wiha tê payîn ku Konseya Rûsya û NATO di 12 Çilê de bicive. Birê li Iraqê dawî li serdemeke din a hebûna hêzên koalîsyona navneteweyî hat piştî heft salan tevahî hêzên koalîsyona navneteweyî ji Iraqê vekişiyan. Serokwezîrê Iraqê Kazimî spasiya hêzên koalîsyonê kir û got, Erka hêzên şerker yên koalîsyona navneteweyî ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê li welat bi dawî bûye. Çeteyên DAIŞ'ê di Hezîrana 2014 tevî parêzgehên Mûsil, Selaheddîn, Enbarê yên Iraqê hin parêzgehên Diyala û Kerkûkê jî kontrol kirin. Piştî têkoşîna salan herêm careke din kete bin kontrola hikûmetê. Koalîsyona Navneteweyî ya Dijî DAIŞ'ê ya bi pêşengiya Amerîkayê ji sala 2014 ve bi lojîstîk, îstîxbarat û êrîşên asîmanî piştgirî dide hêzên Iraqê. Rêveberên Bexda û Washington di tîrmehê de li hev kiribûn ku heta dawiya salê hêzên şerker ji hêzên hevpeymaniya navdewletiya li Iraqê vekişînin. Koalîsyonê û Iraqê di nehê Kanûnê de ragihandibûn ku erkên hêzên koalîsyonê yên li Iraqê bi dawî bûne û ew vekişiyane. Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî li ser hesabê xwe yê Twitterê têkildarî hêzên şerker ên koalîsyona navneteweyî yên li Iraqê peyameke parve kir. Mustafa Kazimî got, Bi temambûna erkên şerker ên koalîsyonê re hemû hêz, amûr û kel û pelên şer ji Iraqê hatiye vekişandin, ji bo derveyî welat hatine veguhestin. Li gorî encamên guftûgoya stratejîk a di navbera Iraq û Amerîkayê de rola koalîsyonê dibe şêwir û piştevanî. Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî di peyama xwe de spasiya Koalîsyona Navneteweyî ya Dijî DAIŞ'ê û cîranên Iraqê kir ku di şerê li dijî DAIŞ'ê de piştevaniya wan kiriye. Her wiha Kazimî amadebûna hêzên Iraqê ya ji bo parastina welatiyan jî anî ziman. Bil her bi Iraqê em dewam bikin Serokkomarê Iraqê Doktor Berhem Saleh dewama yekemîn a civîna Parlamentoya Iraqê diyar kir nê çileya 2022 wê yekemîn civîna dema pêncemîn a Parlamentoya Iraqê pêk were. Serokkomarê Iraqê Berhem Saleh dema yekemîn civîna Parlamentoya Iraqê diyar kir. Serokkomar bi daxwaznameyeke bang li parlamenterên nû hatine hilbijartin kir ku roja nehê çileya 2022 li Parlamentoya Iraqê yekemîn civîna xwe li dar xin. Li gorî destûra Iraqê divê civîna yekemîn a parlamentoyê bi serokatiya bi temînkirina parlamenteran were birêvebirin. Her wiha divê di civîna yekem a parlamentoyê de serok û du cîgirên wê ji bo parlamentoyê werin hilbijartin. Tê payîn 25 Çileya 2022 Serokkomar were hilbijartin. Dê Sibata 2022 Serokwezîr ji bo pêkanîna kabîneya nû were erkdarkirin û pêwîst e heta dehê Adara 2022 kabîneya nû ya hikûmetê were avakirin. Piştî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Yekîtiya Ewropayê jî eşkere kir ku ew piştgiriyê didin ambargoya çekan a navnetewî ya li ser Myanmarê. Piştî komkujiya artêşa Myanmarê ku du endamên Rêxistina Civaka Sivîlan Save the Children jî di nav de gelek sivîl hatin kuştin Yekîtiya Ewropayê jî piştgirî da ambargoyeke gengas a çekan. Nûnerê Bilind yê Yekîtiya Ewropayê ji polîtîkayên derve ya berpirsyar Josep Borrell got, Li beramberî tundiya ambargoya çekan jî di nav de pêwîst e bi çalakiyên piştgiriyê yên di asta navneteweyî de heye. Yekîtiya Ewropayê firotina çekan û alavên wan yên li hundir weke amûreke zextan bêne bikaranîn rawestandibû. 24 ê Kanûnê jin û zarok di nav de 35 kes li eyaleta Kahayê ji aliyê leşkeran ve hatibûn qetilkirin. Ji berdevkên Cuntaya Leşkerî Zaw Min Tun roja Şemiyê bi daxuyaniyekê ragihandibû ku şer qewimiye, leşkeran hin kes kuştine lê agahiyên berfireh nedabû. Washingtonê roja Sêşemê daxuyaniyek da û xwest ku li hemberî cuntayê ambargoya çekan bê danîn. Li gorî Komeleya Alîkariya ji bo Piştgiriya Siyasî yên Herêmî di nava deh mehan de 1300 sivîl li Myanmarê hatine kuştin. Birê li bajarê Refahiyê Filistînê tetbîqata aliyê zehmet du pêk hat. Di tetbîqatê de komên Filistînî yên li Şerîeya Xezzayê cihê xwe girtin. Ev tetbîqat ji aliyê Odeya Hevpar a Komên Berxwedanê ve hate kirin. Ji derveyî Tevgera Fetih baskên leşkerî yên komên din yên Filistînî cihê xwe di nava tetbîqatê de girt. Ji fermandarên Odeya Hevbeş a Komên Berxwedanê Ehmed Navlav derbarê tetbîqata ku ji bo parvekirina ezmûnên leşkerî û ji bo gelek zehmetî û gefan amade bibin hate lidarxistin de daxuyaniyek da. Nevlav destnîşan kir ku tetbîqat fikara berxwedana zindî dihêle û yekîtiya komên Filistînê piştrast dike. Her wiha diyar kir ku dîwarên li ser sinorê Xezayê Îsraîl naparêze û hêzên berxwedanê wê dîsa bibin xwediyê gotinê. Tetbîqat 26 ê Kanûnê hatibû destpêkirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku cara yekemîn Îlona 2020 an tetbîqat hatibû lidarxistin. Belê her di demeke ku danûstandinên peymana nukleerî ya Îran û welatên Rojavayê li Viyanayê tên lidarxistin de Îran peykek şand fezayê. Îranê ragihand ku peyka Simorg bi serkeftî gihiştiye fezayê. Berdevkê Yekînên Fezayê ya Wezareta Parastinê ya Îranê Ehmed Huseynî ragihand ku wan peyka hilgira satelayîtê ya bi navê Simorg ber bi fezayê ve şandin. Huseynî got, Di vê peywirê de cara yekemîn sê barên lêkolînê bi leza 7350 metre di saniyê de bi bilindahiya 470 kîlometreyî şandine fezayê. Peyk jî ji bo serkeftî gihiştiye fezayê. Televîzyona dewleta Îranê diyar kir ku roketa satelaytê ya Simorg pêşeng û wê di paşerojê de roketên bi vê rengî bo fezayê bêne şandin. Hewldanên berê yên bi vê rengî yên Îranê ji aliyê Amerîkayê ve rastî bertekan dihat. Berê bînerên hêja do li ser asta cîhanî bêtirê milyonek û 600 hezar kesên nû bi vîrusa koronayê ketin. Ev encam weke nîşaneyeke xeteriyeke asta herî jor jî hate binavkirin. Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê jî bi daxuyaniyeke ragihand ku varyanta Delta û Omicronê asta tsunamiyê derxistiye holê. Li Amerîkayê 465 hezar, Fransa 208 hezar, Brîtanya 183 hezar, Îspanya 100 hezar, Îtalya 98 hezar û bi giştî milyonek 613 hezar. Ev pêketiyên nû yên vîrusa koronayê tenê yên 24 saetên dawî bûn. Pêketiyên nû yên vîrusê piştî derketina varyanta Omikronê di asta rekorê de zêde bû. Li gorî pisporên tenduristiyê du sedemên bingehîn ên peydabûna vê rewşê hene. A yekê xemsariya li hemberî wergirtina tedbîran. Û ya duyemîn jî mijara derzîkirinê ye. Good day and hello to wherever you are listening to us today. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî jî li hemberî rewşê di nava çend rojên dawî de her hişyariyan dide. COVID-19 this year, more deaths. Sekreterê Giştî yê Rêxistinê Tedros Adhanom Ghebreyesus bi van gotinan zêdebûna pêketiyên dawî yên vîrusê bi nav kir. Varyantên Delta û Omikronê bûn yek. Vê bi xwe re rewşeke xeter derxist holê. Asta vê xeteriyê jî mîna tsunamî ye. Ghebreyesus her du varyant weke gefên ciwiyên bi xeter pênase kir û got, Rewşa heyî zext û bandoreke xerab li ser xebatkarên tenduristiyê dike. Êdî wisa lê hatiye ku pergalên tenduristiyê ber bi hilweşînê ve diçin. Sekreterê Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê careke din bêedaletiya di warê belavkirina derziyên li dijî vîrusê de bi bîr xist û wiha dewam kir, Welatên dewlemend ketiye pey derdê lêdana derziya sêyemîn. Lê li welatên xîzan hê jî gelek mirovan derziya yekemîn li xwe nedane. Şewata li daristanên başûrê Arjantînê welat di nava dûmanê de hiştiye ev 21 roj in şewat dewam dike. Tevî hemû hewldanên tîmên agirkujiyê jî lê şewat nehatiye vemirandin. Li gorî Ajansa Nûçan a Neteweyî ya Arjantînê Telam hate ragandin ku ji bo vemirandina agir bêtirî 200 xebatkarên agirkujiyê dixebitin. Rêyadaran diyar kirin ku ji ber şewatê nêzî 4000 hektar erd li Patagonyayê şewitiye. Heta niha ti ziyanên canî û koçberî jî ji ber şewatê çênebûye. Ji ber baya zêde li herêmê şewat bi awayeke lez belav dibe. Rêveberiya herêmê ragihand ku ji bo xebatên vemirandina şewatê komîteya krîzê jî hatiye avakirin. Di sedsala 21an de tevî ew qas pêşketinên di warê tenduristiyê de jî hê mirov bawer in ku bi rêbazên balkêş dikarin xwe ji gelek nexweşiyan biparêzin. Ev rêwresmên ecêb li gelek welatan dewam dike, mînak li Peru jimara a zêde a welatiyên bawer e ku birazên reş ên Giannayê dikarin bedena mirovan ji hestên xerab pak bikin. Li herêma Lîma a Giannayê ji bo xwedî ji bo xatirxwestina ji sala heyî û pêşwazîkirina sala nû merasîmên balkêş têne lidarxistin. Beşek ji van merasîman jî pêşengeha hêviyan e. Li vir mirov di bin navê Parastina ji nexweşiyên xerab rêbazeke balkêş a dermankirinê bi kar tînin. Ev kes bi wê yekê bawer in ku barazên reş yên Guênayê xwedî wê hêzê ne bedena wan ji hestên xerab û nexweşiyên giran diparêzin. Bi gotina wan dema ben an barazan biçûn û şîrîn li ser bedena wan digerin pir şa û kêfxweş dibin. Terapîsta bi navê Norma Tişkuhonka derba dibêje dema beraz li ser laşê mirovan digerin cihên nexweşiyê tespît dikin û li gorî wê heywan li ser wan mirovan têne fikirandin. Di encamê de nexweşî ji holê radibe. Bandora vê rêbazê ya rast çi dibe bila bibe, a girîng ew e ku mirov piştî vê dermankirinê xwe baş hîs dikin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.